Piştî çend sala Hevserokê Partiya Yeketiya Demokrat PYD Salih Mislim serdana bajarê Kobanî dike. Mislim piştî kongira PYD ya şeşemîn hat Kobanî û berî her tiştî serdana goristana şervanên Kobanî ku jiyana xwe ji dest dan kir. Tê zanîn ku berî du sala şervan Mislim kurê Salih Mislim di berxwedaniya Kobanê de jiyana xwe ji dest da û ev cara yekê ye ku ew serdana tirba kurê xwe dike. Piştî serdana goristanê Mislim li nav kolanê bajarê Kobanê geriya û serdana sazî û meclisên Kobanê kir. Di dawiyê de konferansekî rojnamevanî li dar xist di axaftina xwe de behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê û hevdîtinê wî bi siyasetmedarên cîhanê re kir û wisa got. Piştî kongre me xwest ku em werin Kobanê ziyaret bikin, Kobanê bibînin. Bêguman Kobanê îro bûye sembolek e, dixwaze bira ji Kurdan re be, dixwaze bira di astê navnetewî de be. Sazî me ziyaret kirin, me meclis ziyaret kirin, me civînê gel çêkirin. Civîn li li Hewlêrê çêbû. Em her sê alî tê de hazir bûn. Wek aliyên siyasî em kom bûn. Ji aliyê siyasî de ti asteng li pêş me tune ne ku em bi hev re hevkarî bikin di li hember DAIŞ'ê, li hember îrhabê, di Rojhilatê Navîn de gişkî û va tişta jî me gişkî anî ziman û leşkerî hevkarî heye yanî hêzên ezmanî ji alî ê hêzên navnetewî û dayînstandin jî bi fermandarê ê pêşmergan re heye. Her wiha bi Mislim re nûnerê Partiya PYD li Ewropa Zuhat Kobanî jî hat Kobanî. Zuhat spasiya Dengê Amerîka kir û anî ziman ku 26 salê wî bûn serdana Kobanê nekiriye û dema ku ew ji Kobanê derket sîstemek desthiladar li vir hebû û niha li şûna wê sîstemê jiyanek azad heye. Û çawa ku Kobanê di berxwedanê de bi ser ket wê di avakirinê de jî bi ser keve. Hatinê me li vê derê rengekî xwe yê cuda ye, hîsekî cuda ye, şiûrekî cuda ye. Me di civînê de jî anî ziman. Dema em ji vir derketin sîstemekî desthilatdar ser vê derê bû. Ê dema em vegeriyan ew hêviyên ku me ji bo wê têkoşîn kirî ew hêviyane pêk hatine. Welatekî azad bê lê bedelê wê me pir dayê. Ev di me de îsrarekî dike. Yanî miletekî layîq e ku em têkoşînekî hîn meztir bikin. Çawa ku bi vê têkoşînê me berxwedanê de bi ser xist em ê avakirinê de jî bi ser xînin. Salih Mislim bi coşekî mezin hat pêşwazîkirin ji halî xelkê Kobanê ve. Wekî ku hevserokê TEV-DEM'ê li Kobanê Ehmed Şêxo diyar kir ku hatina hevserokê PYD cihê kêfxweşî û serbilindiyê ye û em bi xêrhatina wî dikin. Wekû Rêveberiya TEV-DEM ya Kobanî îro em gelekî kêfxweş in bi hatina hevalên me hevserokê PYD'ê Birêz Salih Mislim û nûnertiya Ewropa. Piştî ku Salih Mislim careke din hat hilbijartin wek hevserokê partiya PYD'ê, anha ew jî serdana bajarê Kobanî dike. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanî.